Êvar baş bîner û guhdarên berê siyên êvara Badînan yên Badînan Sat lêbûrên dixwazîn ber vî demê gîrûbûyî ber bijîn hatin û gehiştina vêrê ya rêkê bû heqet îzdîhama di nava bazarê de heta mamostayê zor berêz gehiştiye Badînan Sat. Bîner û guhdarên zor berêz mêvanê evrûke mêvanê êvara Badînan ew jî mamostayê zor hêja mamosta Îdo Babeşêx siyasetmedar û kesayetiyê berinyaz Yêzdiyan mêvanê êvara Badînan e. Me babetek heye heqet me divêt em evrûke behs bikeyn. Ew jî em dê behsê em bê rewşa Êzdiya keyn bi giştî. Êzdiyan evrûke li Herêma Kurdistanê çi divêtin? Pêtivî çi ne? Çareserî di nava Êzdiya çi ye ku Êzdî bigehine derencamekî hemî pêk ve kom bibin û êdî piştrast bin çi kêşe, çi girift, çi karesat, çi metirsî li ser Êzdiyan nemînîtin. Vekirina hizbekê di nava Êzdiyan de yan çend hizba, danana hizbekê yan çend hizba, dê çend Êzdiyan gehînte wê baweriyê ewa ku ev rûket serê geleka de hey. Goçî Êzdî welê hatin ku hêzekê çêken, bîrib hindê biken ku hêzek hebît ew hêze wa parêzîtin. Erê hêzên diyên Herêma Kurdistanê çi kiriye ku heta ev rûke ev netewe hosa fikir biketin? Dahatê nêzîk da ku behs li referandûmê û hebûna dewleteka serbixwe welatekê serbixwe tête kirin, Êzdiyan çi divêtin di nava Herêma Kurdistanê? Çimku ew jî neteweyek in, em bijîn wekû her netewekên dî yên Herêma Kurdistanê, ew jî neteweyek in. Êzidiya çi divêtin di vê referandûmê de yan jî di vê serbixwî û dewletbûna Kurdistanê de? Hejmareka diya pisyarên wekî vana dê digel mamostayê berêz tête giftûgûkirin, hînên hêja jî bi kerema xwe êvar. Êvara Badînan mêvan bin lê. Mamostayê berêz tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava ev rû bû êvara Badînan. Gelek memnûn zor spas. Zor zor spas. Em dê ji vê pisyarê dest pê bikeyn. Yanî diyar e têkşêlanek heye, diyar e lêk tênegehiştinek heye, pirt û belaviyek heta hedekî heye ku ev rû kel berçav e. Boçî pirt û belavî heye di nava em bêjîn êzidiya bi xwe de, boçî ev rûke kes nizanîtin yanî Netewa Êzidî, Kurdên Êzidî, birayên Êzidî çi divêtin li Herêma Kurdistanê? Divêtin bibine xudanên çi? Pêşekî zor spas bo vê mêvandariyê. Ez bawer dikim pirsiyara te wekî berê digotin têgihiştina pirsiyarê nîva bersivê tê de. Zor ca. Pirsiyara te diçê bêjim Berbelavî yan têkilbûn li rewşa Kurdistanê hemû de heye. Zor e. Yanî eger tu berê xwe bidê rewşa Kurdistanê xelkê me hemû gazinde heye. Mesela ji aliyê xizmetê ve gazinde heye, ji aliyê mûça ve gazinde heye. Ji aliyê heta tenahiyê ve hêşte gazinde li gelek devera hêşte li bin destê DAIŞ û nêzîkî DAIŞ û û heta berî DAIŞ'ê. Ez bawer dikim her welatek eger sîstemekî durist tê de nebêt, eger dezgehê durist tê de nebên, eger hukm ser wekû erebî dibêjin mîzacê hindek mirova bid, dê her û her gaz zinde hebin, dê berbelavbûn hebin, her aliyek bawer diket ew rast e. Em eve 20 hewed 92 heta niho bite teqrîben 25 sal. Bele. Yani me bi rastî hukmê her du partiyên esasî berî niho heta bi dimayî her ew bûn. Yani yekêtî û Zor çe. û partî bûn. Diyar e heta niho me neşiye. Yani rewşeke dirust bikin ku xelkê xwe hemû ne bes êzdî. Kî ka min ewekî bîne razî. Yani niha welê hatiye mixabin ne bes li Kurdistanê belku li Iraqê jî heke mirov berê xwe bide tê welê hatiye bawerî li navbera nûênerên wekû dibêjin grûpên mezin yan kutlên mezin da nîne. Yani bawerî li navbera Kurd û Sunna nîne, navbera Sunna û Şîa nîne, an aliyekî dî navbera Kurd û Ereba, an navbera Turkmana, navbera Aşûriya. Yani bi taybet ev neteweyên piçûk û kemîneyên dîniyên piçûk her yekcar xwe dibînin rewşeke ew de. Belê. Zor baş. Cenabê te behsên dît ketin madem dam û dezgayên resmî nebin yanî dibîtin ev kêşeyan em bijîn ev nerazîbûne li wêrê têt. Bes pisyar li vêrê ew e. Boçî me dam û dezganîn? Axir em xudanê perlemanekî ne cenabê te dizanîtin sala 92 were heta vê gavê me perlemanê heye. Em xudanê hikûmetekî ne bi serokê hikûmetê ve, em xudanê herêmê ne bi serokatiya herêmê ve û bi serokê herêmê ve û heker vê gavê mişt û mirî ser hindê çê bît ka ma we ser ve çûye ser ve neçûye ew babetekî dî. Bes heta vê gavê yanî me ew qonaxe hemî tê perandîne. Heker em wekû şikil sehkeynê çişmek yêm nîne bû dewletê. Boçî madem wekû şikil em dewletîn û heman dem de ev kêmûkasî hene xelk jî hemî dil tijîye û nerazîye. Zarî ça dewlet ne her yanî heke dewletek derekê hebit xilas yanî mesela gelek dewlet el taybet el cîhana sê Ne merema min yanî me ev hemî dam û dezgahên ne rast e hene. Bes tu van dewletê devera dikarin bêjin li welatê sê wekû dibêjin an li devera welatê erebî zorbey dewleta yani dewletên û îhtîmale dezgeh jê heyîn bes ew dezgahane Gelek cara mixabin wekû me bênadî gotî yanî ne qanûn ser hemû ne. Eger eger yasa mesen gelek cara serkirdeyên me dibêjin yasa ser hemû xelkê re. Bes eger yasa ser hemû xelkê re ba em niho me rewşeke dî hebû. Yanî ez bo te me her dîsa dê zivir me Herêma Kurdistanê. Rast e me li 92yê dema me perleman çêkirî û wezaret çêkirî û hikûmet çêkirî piştî hingî rast in ew ew hikûmeta me bûne du beş. Ew leşkerê me bûne du beş. Ew yanî her dîsa meselen li dewletekê de heke te te li dinyaya pêşkeftî taybet meselen wextê hizbek diçit hizbekî tî dêt îhtîmala wezîr û serokwezîr û û hindek ev yê serkirdêt mezin têne guherîn. Dinyayê de nîne tu wezaretek hebit her ji wezîrî heta ferraşî ji wî rengî bit an ji wî partiyê bit an ji wê grûpê bit an ji wî mezhebî bit. Yanî mixabin û heta Iraqê de ev mesele ya hêdî hêdî ber. Ji ber hindê em wextê dibêjin dezgeh, dezgeh bêt qanûn yasa tê de ser ew bit, zal bit. Eger yasa ser zal bit, niho tu meselen gelek car li dewletê Ewropî dibînî polîsek dikarit wezîrekî rawestîne. Çengo ew polîse yasa li destî de. Rast e ew wezîre. Yasayê wezîrî rawestînî. Wesa ye. Vê cer def me ne, def me feqîr îhtîmal e polîs berê xwe dide ne ku eva mirovekî wezîrî be, ne bes wezîr be, xizmekî. Ji ber hindê yanî me neşiyaye em heta wextê ewilî ji me hikûmet çêkirî, meselen wextê wezaretek ser partî bû îhtîmal e gelek ew ser partî bûn, meselen dî ser yeketî bû. Hindek cara eger wezîr û cêgirê wezîrî wek yek bû, nîne ev dinyayê de. Li dinyayê de Wezîr wek mertebeke siyasî ye. Wekîl wezîr Mertebeka dî ye. Mertebeke îdarî ye mirovê herî kevin dibêjinê el wekîl el eqdem. Ew ew wekîle ew însanê ye wekû xebîrekî hemû tiştî di wî wezaretê de dizanet. Belê. Mamosta min divêtin ez û tu di vî bernameyê de gelekî em bêjîn rê bi rê bîn. Belê. Serîh bîn. Ez dê li vê pisyarê çime di nav wê rê bi rêbûnê de. Li Kurdistanê min vê bizanim boçûna cenabê te wekû kesayetiyekî berinyas û êkem perlemantarê di wextî de sala 92 ê ku perlemantar û heta vê gavê kesayetiyekî siyasiyê berinyasê nav Kurdistanê bi giştî de min vê ji cenabê te bizanim erê li Kurdistanê me mirovê nimre du pile du heye yan xêr pile jî heye û êzidî li kîş pilê ne? Mixabin helbet yanî mirovê wextê yasa û nebe dîsa dê zibir me yasayê wextê qanûn zal nebêt wextê yanî tebeqek yan çînek hebit ew faydê ji hemû meseleyê diket ne bes yanî îhtîmal heta li nav kurda de gelek xelk xwe pile du pile sê bizanet çunku ew însanê mûçê wî li heyvê hemûyê 50,000 bit jiyana wî diçê ew bit û li beramberî wî însanekê hey îhtîmala yanî samanê wî milyara dolar bit. Ê helbet ew yê milyara dolar derece êka ev ê dî ev ê ne yê 50,000 an 100,000 an heta 200,000 şi ew ew belku pile xwe pile sê çar hesab ket. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyê dî ve te behsa Êzidiya kir. Helbet Êzidî boçî welê hatîne. Yani meselen Êzidî heta sala 91ê bawer dikim belku ji notê Yani seda not bitir hema xwe bi Kurd dizanîn û hemû qurbanî dan. Heta sala 91ê xwe heta hingî xwe bi Kurd dizanîn. Yani yani qesdê min seda not bitir hem qurbanî daye و hem şehîd dayne و hem zêndanî dayne و dikarim bêjim heta her hêwe û hêr ve. Êzidiya beşdarî têda kiriye. Wa heta li Enfala de Êzidiya beşdarî têda kiriye. Çima piştî 91ê û hêr ve hêdî hêdî ew yanî ew hişyariya neteweyî kêm bûye. Hişyariya neteweyî ne bes li nav Êzidiyan, nav Kurdan jî dikarim bêjim kêm bûye. Berê ez gelek carî min gotiye li salê 50ya de, li 60a de û îhtîmal heta bida yanî nihayeta 40 de, dimeka 40 de gelek carî em ew kadirên nav kadirên Kurdiyatiyê li nav Êzidiyan de mala bûn. Belam wan malaya hestê netewayetî kar dikir, hestê Kurdiyatî kar dikir. Yek rojê ewî bawer nedikir ew wekû welat hate nav Êzidiya de. Ew wekû Kurdek hate nav Êzidiya de û ewî digote wan Êzidiya em û hûn êkîn em yek niha piştî min bo çi got piştî 92ê wan çenku piştî 92ê wan yanî min rêz heye bo hemû teyaratê ewê bes teyarên îslamê siyasî keftin nav de. Ev îşlayekî ve. Ew teyarê îslamî siyasî tesîr xelkê kir gelek xelk niho Kurd e jî yanî Kurdê Musulman xwe îhtîmalê Musulman zanin bi tirş xwe Kurd dizanin. Ekîd. Ew wextê ew teyarekî wesa bête li nav miletekî de wa hindek mala mixabin niho heyne dibêjit ew. Xwe pitir binemala bi eşîre zanît heta ku xwe bi Kurd yani bi derece sê ye çar e. Erê ji aliyekî wesa ye. Ji aliyê dû de hindek mela niho ji li ser ew ê dibêjin ew birayê te yê cînarê te eger ne musulmanekî baş bit ew ne birayê te ye. Eger ka birayek li Ifrîqya bit musulmanekî baş bit ew birayê te ye. Ê ew melaye tesîrê li gelek gencê dî diket. Ew gence îhtîmale piştînkî danûstandinê li gelek de neket. Meselen em li vê dihokê îhtîmale gelek xelk heyne qebûl naket êkî êzidî li restoranta wî de an xwaringeha dî de kar bike tu dizanî. Yani berê zorbey restorant û xwaringeh û otêl û ew êzidî tê de kar dikirin yan mesîhî. Niha tu îhtîmal li dihokê hemûyê tu 10 mirova nebîniyet êzidî li van ewa de. Ê ew êzidî hosa dibînit bo ew çê dibit. Meselen sala 2003 em çêne Şingarê. Yekî Şingarî taban min bo çi gote te çimku berê hestê Kurdayetî heta Şingarê wan jî gelek bi qewet bû. Zor baş. Kabrayekî karê xwe kiribû mêvan yanî yekî ji wan ev pêşmerge dawet kiribû got bê wela xwarina te naxwim heke tu bikujî. Ê ev hemû ew yanî kar û karvedan e yanî wekû erebî dibêjin red û red fi'l yanî fi'l û red fi'l. Ev hemû tesîr heye. Taban êzidî Wextê dibînit ev mesele çend têt, ev mesele ya rê nîne, yanî Kurdê bisilman bo de bi xwe de dibînit ew wekû bisilman, teban yê êzidî jî dibînit xwe wekû êzidî. Eger em hemû xwe bînîn Kurd, Zor baş. eger tu bînî xwe Kurd bi tinê, ez jî dibînim xwe Kurd bi tinê, behsa êzidiyê nakim. Yanî bo çi min gote te, heta 91ê yanî demokratî nebû, tirs hebû, me hema gelek care meselen sera kaxezekê îhtîmalek birayek hat be kuştin. Bes ew yê êzidî kaxez li berîka xwe dikir û ço Kurdiya dî dikir. Yani bo çi niho li wextê xweşiyê û wekû dibêjin berfirabûnê û dewleta Kurdî bo çi êzidî xwe ji Kurda dûr dikin. Yani ev ne bê ew hatiye. Yani ev sebebek heye. Min vêtin ez wekû peyv ji cenabê te wergirim. Êzidî nimre çend in? Ez nizanim bêjime te nimre çend in bes ev mesele hemû erê. Rojane seredana te bikin, rojane Êzidî te bikin, gote te Êzidî zanî ça Êzidî de bite hemû aliya bişim. Aliyê aborî ve احتمال êzidî ji wekû Kurd e hindek hebin aliyê heq û hiqûq û hebûna wî nava civakê de wekû Kurdek wekû mirovek. Êzidî ji aliyê heq û hiqûqa ve meselen heke tu projeyê destûra Kurdistanê berê xwe bidê ji aliyê dînî ve gelek maf hatine kirine mirov neşê dibêjit. Yani meselen gotiye îtiraf Êzidiya wekû beş destûrê de hatiye kirin danê mafê wanê dînî hatine kirine. Belê tu niho berê xwe bidê meselen Êzidî li Kurdistanê hemû tu wekîl wezîrekî nabînî. Tu wezîrekî nabînî. Min wê rojê ji gote bira endam parlemanekî min got wextê hikûmeta Kurdistanê wextê du beş me wezîrek Silêmanî hebû wezîrek li Hewlêrê hebû. Dema niho bûye beşek niha wekîl wezîr ji me nîne. Îhtîmala gelek carê birêberê giştî ji me nîne. Meselen bi nisbet Iraqê me sefîrek nîne. Me dîsa li wê derê wezîrek nîne. Ev ji aliyê pile wan ve. Ji aliyê dî ve gelek car e meselen ev danûstandin wextê danûstandina Kurdê misilman li welatî de li ser mesela dînî bêt her dîsa ew êzidiyet dibînin xwe pileke dî û li heqîqet tu yanî ne bes êzidî belku hemû hemû mixabin yanî hemû kemîneyê dî hemû kemayetiyên dînî yê dî li Kurdistanê de ji ber ew kêmatî diçin. Yani me no êzidî tu dizanî eger vekirba dergeh ew îhtîmala no gelek kêmtir mabûn. Mesîhî îhtîmala 0.5 milyon belkû ji 0.5 milyonê kêmtir jî mayîn. Ji xwe sabiya 10,000 kêmtirê mayîn. Belê. Em dê vê peywendî wergirîn paşî timamiyê deyne bernameyê. Kak Xidirê bar baş. Kak Xidir kerem ke. Kak Xidir nema digel me. Cenabê te behsê hindê diket yanî ku hîn xwe hewe wekîl wezîrek jî nîne bes hewe te gotî me rêveber jî nîne yanî rêveber hewe li Dihokê yê teyn ez şêm nava bînim bes em navîn hewe endam perlemaniyê teyn hewe nînerê sehkê çend mezin e hewe nînerê heyet komîta gişt pirsiya Herêma Kurdistanê de yanî nînerê Êzdiya ye di komîta gişt pirsî û rêfrandûmê de Ya Herêma Kurdistanê. Axir boçî hewe çi nîne û anim bijîn çi nedaye hewe? Seyde. Gişt pirsî nanî nade. Merema min ev e weyê teyn yanî. Gişt pirsî nanî nade te xelkê. Eger tu berê xwe bidê, eger te ber Heker nanî nede te xelkî, boçî êzdiya nînerê xwe tu wêrê dane vekî. Erê, eger te eger tu derfetê bidê min, êzidî xasen êzidiyê ne besê tu zanî êzidî 70% teqrîben yê ji dervê Kurdistanê. Yani ji dervê herêmê. 70%? Yê ji dervê herêmê. Yani yê li wan deverê dibêjinê nakokî ser yan erebî dibêjinê mutenazi aleyha. Ew ew xelkê li wan devera bi taybet Şingarê tu zanî cînosayd ser wan hatiye. Yani eger tu bi derfetê bide min êzidiyet me niho teqrîben 400 hezarek ji dervê malê xwe jîn bin xîveta de jîn. Û li bin xîveta tu zanî jiyan li bin xîveta de li vî welatî li havînê mirine û li zivistanê jî mirine. Ne li havînê îhtîmala aletê sarbûnê wekû min berî dew tişt ew heyne û ne li zivistanê jî aletê germbûne duristî heye. Ji aliyekî dî ve êzidî nêzîkî 40 gorê bi komel heta niho heye. 3000 mirov heta niho destê DAIŞ dane. Yanî însanek deyka wî, xwişka wî yan jina wî yan zarokê wî li destê DAIŞ da bit dê çî jiyanê. Ji aliyekî dî ve heta niho me gelek care li gelek bername û çavpêkeftina wan me terkîz li ser mesela kiçika dikir. Yanî mesela ew kiçik ne tu zanî çend tehde lê kirîne û îxtîsab kirîne û firotîne û hindek cara îniyê de çend cara difirotin hindek cara dolarekî firotîne. Niho vê dimayê mişkileke dî hat dêt. Niha li vê de bo me diyar bû wan ne bes kiçik ji dayik û bavê wan, wan zarokê di kiçikok yê salek du sal ji malbatê wan yê diyar yê dûr kirîn û niha ew zarok ne hêdî hêdî hindekê ji Mûsil tên, ew zaroke ne zimanê dayika xwe dizanit. Zarokekê tê di erebî diaxivit, zarokekê tê tirkmenî diaxivit, zarokekê tê nizam çî diaxivit. Ne dayika xwe nasit, ne bavê xwe nasit. Ev êk. Zarokê wekû soran dibêjin mêrd minal çi, ev ê meselen 16 salî yan 11 salî heta 16 salî ew ji zorbeya wan yê çi dikirîn yê wekû dibêjin rahênana serbaziyê pêk rahênayn ser serbaziyê ne bi serbaziyê belkû yê rahênan hindî xwe bikujin ji û yek du hekatan ho ya xwe ew kirî û ji aliyekî dî şiva serê wan ê tijî kirî wekû dibêjin me jî şûştin bo re çê kirî. Yanî gelek ji wan yê çûyîn xelkê dî yê kuştî ela esas eva kafir e. Wesa serê wan ê tijî kirî ku ew biçit deyk û bavê xwe jî bikujit wekû kafir. Yanî rewşa êzidiya bi taybet êzidiyê Şingarê wesa e. Êdî tu çî yanî yanî çî faydê wî ji endamê êzidiya nênerê êzidiya li rapirsînê de yan li referandomê de yan nizanim çî de. Yanî rewşa me niha Şingar. Şingar ya bûye sê beş. Beşek hikûmeta herêmê yan dibêjin pêşmergeyê tê de, beşeke dî pêşmergeyê Bakurê tê de, beşeke dî Heşd Şe'biyê tê de. Ew no heta dinya ew bet û meselen ew yê Heşdi Şe'bî destê hikûmetê yanî îhtîmala malbatek beşeke wî li vê der bit û beşê dî li alê dî bit. An sibake bite dewlet beşek dê li hêre bit û îhtîmala xwişka wî li dewleteke dî bit û pasaportê bête wê. Yanî rewşeke gelek xirab e ya Êzdiya bi taybet. Ji ber hindê wextê yanî tu dibêjî wextê min gotî meselen Êzidî heta no tu êkê xwe niho ji gelekê te heyîn xwe bes boçî yanî bila mefrûs e careke dî ji min got. Yanî pêdivî bû serkirdayetiya Kurdistanê yan hikûmet yan heta dîrasekê biket. Yanî boçî Êzidî welê hatîne. Boçî ew Êzidiyê li wextê Saddamî de wextê Saddamî xelk îdam dikir di wî rejîmê qasî de rejîmê dijwar de Êzidiya xwe bi Kurd dizanî û niho li wextê xweşiyê de gelek Êzidî dibêjin em ne Kurdî. Boçî? Yanî xêr hindek ew heyne. Zor baş e. Boçî em destê xwe nedayîne ser xalekî û bêjîn piştî 2014 karesata bi serê Şingarê hatî Êzidiya gelek ji fikra wan û hizira wan ya Kurdîniyê hate gorîn. Boçî em wê nakeyne xalek. Yanî ji sala 92 jî were dibîtin heta 2014 Kesê ev tişte nedizanî û heta vê lehzê jî xelk êzdiya hewe hemiya bi kurdên resen li qelemi didet. Yanî xeletî li kîrê em ê dibêjin hewe hîn kurdê diresen in. Hînê dibêjin nexêr em ne kurdê diresen în. Hînê dibêjin hewe qedrê me negirtiye û em pile dûyne û heta dîmayê. Em ê dibêjin hewe ve nîner li filan erdî, endam parleman li bêvan erdî, eve bû hewe hêz û eve bû yanî dihêne nav hêz û hizb û heta dîmayê de. Boçî piştî sala 2014 ev hizre hemî hawe kir. Boçî berî hingî hizir nebû. Piştî ne seyda piştî 2014 nehatiye. Piştî 2003 bi zûdnewek yan bi zavek li Şingarê çêbû gotnê bizava ya çakkirinê û pêşveçûnê. Bes kesê ew bizave neniya. Seyda herekete teqedim wal islah û piştî hizbek çêbû navê We nenasî çend ku îhtîmala gelek min got Bênadî got yanî hikûmeta herêmê yan serkirdayetiya Kurdî rêk nedaye pêve zehmet nedaye. Zor. Ew rast li Kurdistanê ew ewe nebû bes li Şingalê hebû. Bo zanîna te nûênerê yê Êzidiya li Kotê li parêzgeha Mûsil û li perlemanê li civata nûênerên Bexdayê her du ca ser wan bû. Yanî her du nûênerê Bexdayê Emîn Çîço bû, niho Hecî Gindor e, her du ji wê herekê ne, ji wê bizavê ne. We li Mûsil jî heta niho nûênerê yê Êzidiya ser kotê dîsa ji wan e. Boçî Êzidî tu dibêjî Kurdê resen min carekê nav bera sohbet û ewê de min got nûênerên partî û yekêtî û bizûdnewe û yekgirtû û goran. Min gote wan li semînarekî vekirî de min gotî mafên Kurdên adî bidene me ne Kurdên resen. Me qebîlek yê adî. Me qebîle. Kurdên resen bab ew belkî tiştekî zêde bid. Em wî tiştî nevê. Ew ê rojê ji min gote de yanî endam perlemanek dîsa got bila cêgirê serokê wezîra Êzidî bi Tirkmen min got kake tu carekî wekîl wezîrekî bide min. Seyda axiftin xêr e û Kiryar xêr e. Kiryar xêr e. Gelek cara li hol Facebookê de tu berê xwe bideyê. Gelek cara Kurd dibêjin, Kurdê Misilman nê têzdî, dibêjin xwezî em tu wan xewnê xwe da jî bane. Yani em berê heta no tu êk ez bu çi dibêjim heta no tu êk çengu ez êk ji wan bûm ez wî ewî da jî me. Yani li hingî min wesa bawer dikir eger dewleteke Kurdî çêbit îhtîmala Êzidî Fi'len dê wisa bira qiyasê yê Kurdê resen danên we dê her tiştê wî bivê dê ew bit. Yanî em dê dîsa zivirîne ewe kedî ne bes mesele seyde eger li welatekî de hawwelatî hebit û mafên hawwelatîbûnê hebit ne ne hewce ye mafê Êzidiya cuda bê. Yan pile hende bît yan ê resen bît yan ne resen. Ez ê te meselekê bêjim gelek semînara gotiye. Meselen li 58ê Ebdulkerîm Qasim serokê Zankoya Bexdayê yekî sabiî de ne. Navê Ebdulcebar Ebduldaim profesora gelek zîrek bû. Mala çone nikê gotê ev ne bisilman e, ev sabiî ye. Ê gotê xwe min nekiriye îmamê camî, min ê kiriye serokê zankoyê. Ev doktora gelek zîrek e. Zor can e. Heke me yani vêce eger mesele û dibete hêştê yeke dî jî bêjim. Li wextê melekî Mesela niha me Kurd e, me çend hizb heyne û hose û em şerîk û destûrê. Û heta wezîrekî me bi te wezîr xaricî, wezîr daxilî me nebûye heta. Seîd Qezaz kabrayekî Kurd bû, bi zîrekiya xwe bû wezîr. Çeng û hingî ser zîrekî û ser kefaetî. Li wextê Melekî de Seîd Qezaz wezîr daxilî bû. Gelek carê wezîr dîfaê Kurd yê Iraqê yekî Kurd bû. Yanî hingî ser kefaetê bû, ser jêhatbûnê. Eger li Kurdistanê de û li Iraqê jî de ser êk madde heye. Li destûrê Iraqê dibêjine madde 14 û ew madde li hemû destûra de heye. Û ewa ya wekû dibêjin cardane mafê mirov ji de heye. Ew madde dibêjit hîç ferq û ciyawazî nîne li nav bêna mirovê welatekî ne bi rengî, ne bi cinsî, ne bi mezhebî, ne bi dînî, ne bi zimanî, ne bi ewa aborî, ne komelayetî. Eger wê madê bi tenê cî bi cî bikin em hemû dê wekû yek bîn. Ne hewce pêdivî reseniyê nake. Ne pêdivî reseniyê diket û ne pêdivî ev vî milyarekî heye û evî evî 250 hezarê heye. Pêdivî hevê neket. Yani mişkile rast e xaseten wekî te gotî ev mesela 3/8/2014 rastî cînosayid bû ser Êzidiya xaseten Şingalê. Û ewame berdewam e. Yani gelek cara Dibêjin bila em dê ewê keyn yanî aştbûnê keyn. Ê aştbûnê kake ew kabrayê sê sal e û heta niho wehtî Xwedê zan teta çend salî dî kiça wî li destê DAIŞ da bi jinayî destê DAIŞ da bi dê aştbûna çî ket yanî. Digel kê biket. Digel kê ket. Yanî tu tu ji berê zanî û niho ji yanî wextê li welatekî de mirovekî êkî dîr kuştin li cara dû ji malekê te hatine kuştin pêk hatin. Çenku ew kuştine ji bîr dikirin. Yanî ev niho Belku bi hezar 2000 mirov Êzdî hatiye kuştin belku bi tir jî bes ew 3000 ne li bîra xelkê û dê li bîrê mînin heta hetayê. Ew mişkîle ye. Ew zarokê wî emrî du sal di destê xelkê de ew e mişkîle ye. Di çawa wî jî Ev ji layek ji layekî dî ve bila dîsa yanî xelkê me yan hikûmet bila destûrê tetbîq biket yan yasayê cî bînêt ha welatiyê yê di vî welatî hemû wekû yek bin. 100% ew ne. Ev ji layekî ve dîsa dibêjim ji layê hişyarbûnê ve. Yani yasa mefrûz e ser hişyarbûna ew ê ew kir. Yani wextê ez te xelkê vî welatî bîn û tu 100% îmanê bi dînê xwe dînî ew beramberî te ji 100% îmanê bi dînê xwe. Rêzê vê tu lê bigrî. Ê taban eger yani demokratî hindê de ye wextê ez tu newekî êk bîn û tu min qebûl key. Rast. Yani demokratî ne tindê de Bisilman Bisilmanî qebûl ket. Demokratî tindê de Bisilman Mesîhî qebûl ket, Êzidî qebûl ket, Cûyî qebûl ket, Behayî qebûl ket, bêdînî qebûl ket. Yani berî çend sal e em çûyne Vatikan gel bavê Şêx. Yani Vatikan tu zanî yani wekû dibêjin zîmbolê dînî ye. Zor. Yani dewleteke dînî ye. Behsa çendî mirov hatibûn bêdîn. Qebûl kiribûn, hatibûn navan de rûniştin. Em nabêjin ba bila hêre bê dîna bes eleqel min dînê hey te dînê dînê min î durust bin ney durust bi nisbet min durust e. Yani tu ça dînê te li ber te şirîn e. Ê min jî şirîn e û ez mirov im min heqê jiyanê. Sad sadê gel bûçûna te me em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Azad êvar baş. Kak Azad fermo bira. Êvarê baş kak Bilbil. Baştir zor supas fermo bira. Zor spas xêrhatina mêvanê zor rêzdar dikim kak Eydû Zor zor Babaçi. supas. Kak Bilbil bes min dê tu pisyar bi kurtî gelek bi kurtî pisyara yekê ew e ku li ezmûna berêz kak Eydû Babaşêx de li ezmûna siyasî ya wî li Iraqê de û digel Herêma Kurdistanê ku ew gorîn rû diden li Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî de piştî azadkirina parêzgeha Mûsil Bi nisbet aliyên siyasî di navbera Kurd û Şîe û Sunneyan ku ev pêkhateyên sererkî ne. Dîtina wî berêzî wî gelek tekez li ser rêzgirtina yasa û destûrê kir. Aya hemî pêkhateyên Iraqê nîşa hemî cîhanê neda ku yasa tenê tiştekê nivîsaye li ser wereqeyekî. Aya li Iraq û Herêma Kurdistanê pêdivî bindê ve nîne ku hinda welatên zilhêz çavdîriyeka hîr ya cêbicêkirina rewşa siyasî û yasa û destûrê bête kirin. Çunkî bi dîtina min jî belkî bi dîtina mêvanê berêz jî ho be, ez dibînim ev devere bi taybet jî Iraq û Herêma Kurdistanê negeştiye wî astê ji partên siyasî û pêkhateyên dîn rêz ji pêkhateyên din bigirin eger çavdêriyeka hîra nêvdewletî nebe. Piyara duê ewe bû berêz kak Bilbil mêvanê berêz. Bi dax ve ew ê berêz te amaje pê kir cînosayd û fermaneke dîl ku bi awayê 2014 li ser pêkhatê xwişk û birayên Êzidiyê hate kirin. Eger Herêma Kurdistanê jî ku eva tumuhekê hemî hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ye berev serbexweyîbûnê biçe. Lê ev pirse ji aliyê yasayî ve berêzî wî dizane ku em şên bêjîn teqadum nabe bi loga qanûnî ya xwe kevin nabe. Ev keyse dişê piştî dewletbûnê jî kar li ser bête kirin çi aliyê qerebûyê ve yaxud ew kesên ku çawa bêjî tometbar bûn ku ev fermane bi ser gelê pêkhateyê Êzidiyan bête kirin. Xalê girîng ew ê min biya pêdiviya pêkhateyên Êzidî li ser astê nêvdewletî karkirin li ser vê pirsê de gelek girîng e. Neyê ji ji guhê pê xistin me dît gelek parlemanên welatên Ewropî tekestî li ser cînosayd natan bes bi dax ve li ser astê navxwe ya pêkhateyên Êzidî ez dibînim li dîv astê pêdivî de yan nîne û zor spas. Zor zor spas bi cenabê te. Mamosta Kak Azad behsê du xala diketin. Xala êkê xala belê behsê wê yasayê kir ku hemî pêkhateyên Iraqê bo cîhanê hemiya diyar kir ku tenê hibrek bû li ser wereqeyekê û hîç tiştî ne heker me vêt pêk ve bijîn vêtin bin çavdêriyeka hêzên nîvdewletî yên zilhêz hêz yanî çavdêriyeka geleka hûr jî li me bikin heta em pêk ve bijîn û heman dem de pisyara duê behsê ên dê diketin kêşa êzdiyan û cînosayd em bêjîn ewa bi serê êzdiya hatî taybet devera Şingalê cenabê te gotî. Piştî rîfrandûmê, piştî giştpirsiyê, piştî dewletbûnê çend em dişên kar ser bikeyn ku bigihîte qonaxên yan em bijîn yên cêbicêkirinê û mafê êzdiyatê de bête dan qerebû bît yan her mafekê dî bîtin. Zanî mesela yasayê min negot yasaya heye. Min ji Ya hey belê me jî her ihtimale bir û ber jî dike. Zor can. Min got yasa nîne. Min got yasa nîne eger yasa 100% Heba halê me eva nebû. Nebû. Em hemû de hebûn ku wekû hawwelatî beyne. Hawwelatî jî heqê xwe wergirî. Dê me heqê xwe wergirba û min got heta min mada sed mada çardê got ku eger ew made taban destûr proje destûra Kurdistanê jî de hey. Ew ewa nîne we tiştekî diyar e. Bes mesela ya çavdêriya nêv dewletî xwe dewlet heta dinyayê nayên Çavdêriya me çavdêriya me nake. Axir kî çavdêriya wa dewleta diket ew ê evrûke em xewna pê vedibîn mirov tê nagehît rastî. Min berî berî pisyara kaka Azadî got. Du tişt li me gelek muhîm e. Çi wext neme? Ne kerem ke. Yek du tişt gelek muhîm e. Yek yani aliyê yasayî hikûmeteke bihêz me hebit û hikûmeteke wekû dibêjin dadperwerane me hebit. Yani ne bes bo Êzdiya bo hemû xelkê Kurdistanê. Yani min gelek Kurdên Misilman jî dîtîne heta li gel referandomê bawer nakim dengê xwe bi erênî bidin. Ev ji aliyekî ve. Ji aliyê duê ve bi nisbet Êzidiya û hemû kemayetiyê dî hikûmet lazim gelek tekîdê ser mesela hişyariya neteweyî biket û hişyariya mirovayetî. û ez bawer dikim niho hindek hindek pêngav îhtîmal e sala vê bêne danan. Meselen heta li mesela ya programê xwendinê de. Çengo yanî wextê qanûn bête tetbîqkirin, qanûn lazim ser melayê jî bête kirin. Ew yanî min rêz heye bo hemû piyayê ayînî û hemû oldare bes wextê oldarekî yan melayek li ser mizgeftekî yan ser minberekî bêjit Êzidî çênabit û bêjê îda te pîrozî bit yan Mesîhî çênabit nizam çi yan eva kafir e ew hezar mirov 2000 mirov gudarê ewî dikin. Ekîd. Tesîra xwe dike. Profesorek bêt nedwekê li semînarekê li hêre danê îhtîmal 50 mirov biçin yan 60 mirov yan 100 mirov. Bes wextê melayek li ser li mizgeftekê îhtîmal 2000 mirov gudarê dikin. An vêca ew ew melaye yanî min rêz heye bo han melaye jî gelek melaye netewperwer jî dê. Bes yasa lazim ser çawa ser ser zabitî çit û ser siyasî çit û serwer bît û hema her ew wî jî serwer bit. Zor baş e. Û lazim ew melaye li gel qeşey û gel şêxê Êzidiya li gel hemû oldarên dî kar bikin bo belavbûna birayetiya nav xelkê de, belavbûna qebûlkirina mirovê dî, belavbûna wekû dibêjin tolerans yan tesamih. Zor baş. Lazim van evan evan bihaya em ew bikin. Zor baş. Belê. Mesela ya wî pisyar kirî dewlet. Heta niho yanî ne Kurdistanê û ne Iraqê jî neşiya cînosayê mehkeme ev ê çengu Iraq ne endam li mehkemê. Rast. Vê cenza heke hingî Kurdistan bite endam li wê mehkemê tiştekî biket bes heta ne endam bit neşêt zû bi zû ew biket. و ew Seyda Aza jî dibînit yanî min rêz e em hem wextê wextê hema wextî de yanî karê siyasî û karê kurdayetiyê dikirî xewna me ew bû me dewleteke kurdî hebit. Bes ew dewlete me nevê dîsa yanî vê hindek ew ê wekû dibêjin binetarê xwe dewletî hebit heta bite dewlet. Zor baş e. Em dihîne ser pisyarên xwe. Çi çêbû ku heta Kurdên Êzidî hizrit hindê de bikin, hêzek hebît yan çend hêz hebin yan digel hêzeka diya ne kurdî bin ku dîfaê li mafê xwe bikin. Serahet bo te bêjim yanî te behsa sê heştî 2004 dikirin. Belê. Yanî rast e meselen hingî Li 2003 û hêr ve ew bizûrnewa Êzidiya çêbû û hin herekeke dî jî dibêjinê Hizb Teqedum Nizamçî Êzidî çêbû. Bes heta 2004 yanî zorbey Êzidiya li gel her du partiyê Kurdî bû. Rast. Gel yekê li gel Yekêtî û gel Partî Demokratî. Partî Demokratî. Boçî xelk niha wisa ew kiriye? Dîsa sûcê me ye. Yanî sûcê biraderê me ye. Hikûmeta herêmê çengul 38 xelk destê Daeş de me. Ê wextê xelk destê Daeş de bînin xelk dê bîrê meseleke dî ket. Ji ber hindê jî ew kî niha dibêj çavdêriya dewletî êzdî niha barevtir dibêjin çavdêriya nêv dewletî dibêt. Çengo evan ewil me nekir. Evan neşiya meclesê Daeş xilas kir, evan em neparastî. Zor baş. Evên vê gavê heyn. Ber efû ji ber hindê wela ez ê bo te bêjim heta 2000 û heta 2004 hilbijartinê berî berî heyva heşta 2004 ez jî Şingarê bûm heta hingî ne bes ne bes bi zû dewe wê dî heta yanî Ew partiyên yan xwe nêzîkî hêzên Bakur jî dibînin kesî neşiya endamekî perlemanî tevkîrê pê biket. Hemû xelk zorbey xelkê li gel partî û yekêtî bû. Zor baş. Piştî ev mesele rûday we hindek meselen ew bira çar çend bûn, 20 bûn, 30 bûn, çend bûn ew biraderên nêzîkî PKK hatîn û xelk xilas kirî, xelk gel çû. Ew mesela hêzeke ne Kurdî jî. Ez bi herkem dîsa yanî nizanim Emrîka nehêla bit yan hindek tişt li pişt perdê de hebin bes xelk vî tiştî nizanit. Xelk dibêjit hemû dever hatine rizgar kirin Şingar başûrê Şingarê ma. Heşd Şebî Bexdayê hat başûr hat xilas kir ez ê gel çim. Çengûyê çiyê bêt min rizgar kir ez gel wî çim. Zor baş e. Di paşerojê de ev hêzên ku me vê gavê behs kirî û cenabê te hatiye ser bi êk bi êk e. Dê bine ew hêze ewa ku êzdî bi gişt xewin pê vedîtî û çêkirî û çûyne di gel de ku we parêzin karesateka dî bi serî nehêt. Wellahî bawer nakim yanî ber û va jî. Axir madem bawer nekey pa hebûna wê bû çi ye? Bû çi em di gel hikûmetekê nebûn navê wê hikûmeta herêmê yan jî em di gel wezaretekê nebûn navê wezareta pêşmergê herêmê? Em bê di van tiştan jî yek cuda. Zor can. Yek, ew biraderên meselen eger tu pêş hêza li gel partiyên Bakur bir, ew hêza ew ne ne dawet hatiye yanî ne Êzidiya gotiye werin û ne hikûmeta herêmê jî gotiye heta biçin. Zor baş. Ew wekû dibêjin boşayeke emnî dît hate wê derê ew kir. Ew piştîngî bi reyê min wekû hêzên Kurdî heq bi danûstandinê çêbit. Çenku Êzidî gelek Ev ev mesela hemû ev nexweşiya serê wan hatî, cînosaya ser wan hatî. Ji nû berî çend heyve tu dizanî şer di navbêna du hêza de çêbû. Rast. Û hindek kiçike dêzdî wê derhatin kuştin. Êzdî hez nakin wisa. Êzdî jî hez dikin yek hêz bit ew hêze parastina wan bikin. Ev e yek. Ya duê hêza ya êzidiya ewa no meselen Kak Heyder no hizbek şew kirî. Ew ew dibêjit ez xwe Kurd dizane û partiyê min ji partiyekî Kurdî ye. Û hêza me ji hêza wan li ser pêşmerge ye. Eger hikûmet pûtê bi wê hêzê biket û bayê xibdetê, ew hêze dikarit bite hêzeke. Ya paşerojê we parastina xelkê bikin. Bes her dîsa ez ê zivirim hêz bi tenê neşêt parastina xelkê bikin. Hêz yasa hêzê bi rêve dibit. Îdare siyaset rêzê hêzê bi rêve dibit. Eger siyaseteke durist hebit, eqliyeteke hawelatîbûnê hebit, eqliyeteke netewayetî hebit, eger yasa we dîsa dibêjim ser hemû xelkê re bêt û hemû xelkê wekî yeke ew bikin, Ew xelke bi xwe dê te li gel te. Bes heger dîsa ez û tu biçîn min dibêjin te doktora hebit û min bakaloriyos hebit û min berî te teîn kin teb'an dê xwe tu xwe dûr kî. Zor baş. Ez ê dîmahîk pisyarê digel cenabê te gengeşe kim. Ew jî diristkirina hizbek yan çend hizb em bêjin nava birayên êzdî de. Eve dê çend êzdiya qurtal ket yan dê çend bîte ew bangewaz ewa ku êzdî hez diken hebî çinku netewek in, netewek in em bêjîn boş in, cihê xwe heye, sinûrê wayê diyar e ka em bêjîn heta kîrê ne û heta kîrê êzdî nişînî lê heye. Dê çend eve weketin ku êzdî parastî bin û wekî her layenekê dî, weko her kesekê dî mafê we ye em bêjîn hizbek hebît. Zanî hizb. Dîsa dibêjim ew ji ez bawer dikim binasêt biraderê me bûn. Yanî meselen berî Ji valatiyekê hatiye, ji bêxwedaniyekê hizbek çêbû. Yanî tu zanî çi berê eger tu berê xwe bidê meselen kota bû êzidiya kiribûn neferekî li hêre yanî endamekî civata parêzgeha Mûsil ser wê kotê bû yek nûêner e encumenê nûêneran. Bexdayê. Bes wekî dî bi dengê Êzidiya şeş heftek Êzidî hebûn. Manayê Êzidiya dengê şeş heft heşt mirova hebû. Partiyê me mişkîle gelek caran ser mîzacê ew dikirin. Meselen dibû te li Kurdistanê bêjim. Lîst yanî dewra ewilî em du danayên. Yekî partî yekî yekêtî. Dewra duyê kirine sê. Duyî partî yekî yekêtî li parlament. Dewra sê kirine yek dîsa. Her layekî yek. Na ne yekî tune. Hema yekî tune. Hema yekî tune. Dewra dî wext baş dernekevin. Mesela wezîr ewilî wextê hikûmet bûye du beş wezîrek Silêmanî wezîrek li du Hewlêrê bû. Piştîngeha nehêre ji kirine du wezîrê herêmê. Paşkê kirine wezîrekî fi'lî êkî tune. Niha ew wezîre ji nîne. Yani xelk bo çî tevkîrê bi hizbek wextê ez wekî te bim Yani endam bim û min wekî te xebat kiriye belkî bi tişta xebat kiribit. Yani kabrayek êzidî ew dibêjin Kurdê resen e. Xwe Kurdê resen e bila bikene baba nabêjin bikene serokê herêmê bila bikene serokwezîr bila bikene cêgir serokwezîran bila wezîrekî ew bit. Eger ev mesele davanê kesî ew nedikir tevkîrê hindê nedikir. Bes wextê dîsa dikarîn hindik nimûnê tûş zanî. Meselen niha Trump reîsê Amerîka eslê wî ji Almanyayê çû. Çendîn wezîr xariciyê Amerîka êkî ji Efrîqaya çû meselen Obama ji Efrîqa hat bû. Ew ê dî ya dî Albright ji Çekoslovakya dizaş kir. Belê. Demê min her ev e bû mamosta heger ji navê te peyveka dî ma hêk hebît birader dibêjin hinde dem. Wellahî dîsa ez hêvîdar im Yani welatê me, serkirdayetiya me pûtê û bayexê bi xelkê bidet, bi xelkê welatê xwe û em em bişên yani yasa bête ew kirin û em bişên ew pare û samanê welatî bo xelkê me hemû ne bes bo êzidiya. Yani niho mişkile ne bes êzidiya ne. Niho xelkê me bi hezaran Kurdê misilman ihtimale dengê xwe bi nexêr bidete ew referandumê. Rastî. Ew ji çi hatiye? Xwe hemû xelk ewî xelkê şa xwe daye kuştinê bûye pêşmergeyê ew bûye bes lazim yanî dadperwerî hebit. Yasa hebit, dadperwerî hebit, xelk hemû wekû yek bijît. İnşallah. Çaverê tên ku bi dewletbûna Kurdî ev tişte hemî em bijîn kevne ber destê xelkê. Ma dewlet eger eger berî bîne dewlet lazim e piçeke wekir bade xelkê. Berî hingî çê nebû em dê duayê kin hingî çê bîtin. İnşallah. Hêvîdar. İnşallah. Mamosta zor zor spas Spas bo te jî. Gelek memnûn. Rûniştin gel te cihê serferazî. Spas. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn, mala we ava.